Silav û rêz xwîşk û birayên hêja û rêzgiran. Ev videoya min ji bo wan kesa ye ev ê dibêjin ku guhorî naêne kirin û kes neşêt partî û yekêtî biguhorîn û çi hêz û şiyan nînin. Rastî jî ew rengê mirova gelek şaş in, gelek bi hizr û bîrekî yê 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 kurt ne ku hizr û bîrekî kûr hizr dikin. Lewma jî min divêtin Ez bêjim ji bo wan kesa ev ê bawerî nazariyet el muamere hey anku ew ê bawerî bi masonîzmê hey û ew ê bawerî bi desthelata êklayenî ya dinyayê hey. Li vê dirkê hikmetek heye di nav navxweyiya her welatekî de dibêjinê el hikûme el xefîye elletî tuseytiru alel alem anku ew hikmeta veşartî ewa desthelatê li dinyayê diket. Ev hikmeta veşartî li Rojhelata Naverast diktatora danîtin û ev emrê van diktatora 32 sal in nabît bibine 33 sal. Lewma jî li Kurdistanê jî eger bêt û em hizrê xwe bikeyin û temaşa keyne diktatoriyeta binemala Barzanî û binemala Talebanî anku ev deshelata ku ev e serê 32 salan e diktatoriyetê Li welatê me diket, li Kurdistanê diket, taybet li başûrê Kurdistanê emrê wan bûne 32 sal, wate nabît sala bêt hilbijartin bêne kirin an got ev sale de an sala bê de hilbijartin bêne kirin û ew mînin deshelat. Û ev deshelate jî gelek bi sanahiya ji va tête wergirtin. Eger em bên û temaşa bikeyn li ser biryara mehkema Parîsê nefta Kurdistanê anku aborê Kurdistanê ji desta hate wergirtin û teslîmî Bexda bû. Li ser mehkema federaliya herêma ya ya Iraqê herêma Kurdistanê hîç şer'iyeteka duwelî nema. Wate perlemanê wê hate peykevtkirin bê şer'iyet ma, serokê wê û serokê hikmetê wê ev her sêk neşên yek protokolê jî îmza ken yan jî eve bûne hikmetên karbirêker û li vê dirkê tiştekê bi tenê dimînîtin ew jî ew e ku Emrîka biryar li ser daye û înzar daye Partî û Yekêtî heta sê mehê dî anku heta heyva neh divêtin hîn yekey heftê û yekey heştê bikene êk eger ne ewa me bi serê Efxanistanê înay divê bi serê hewe jî ênên. La êdî tiştekê Dîmahîkê dimînîtin ew jî hilbijartin in. Hilbijartin jî eger tu bêyî û tu temaşa bikey demê Perlemanê Kurdistanê ji şeşî heyva 11 hatiye bêşer'iyetkirin wate komîsyona hilbijartinê Herêma Kurdistanê ewa sextekarî dikirin ji bo dizîna denga bo layenê Partî û Yekêtî ew komîsyone nema. Komîsyona Hilbijartinê di Iraqê dê serperiştiya hilbijartinê di Herêma Kurdistanê ket. Yek kesê partî û yek kesê yekêtî di çavdêriya sindoqên dengdanê de nabît. Wate ev ê te neşên yek sedê jî sextekariyê di dengdanê de bikin. Lewa partî û yekêtî tirsin hilbijartina bikin. Û ev rûke opozîsyonek peyda bûye û ev opozîsyona he eger tu bêyî û tu temaşa bikey li dehî heyva deh 2021 ê neh kursîk li Kurdistanê înan. Wa eve xetereka geleka mezin e eger bêt û sibahî xelk piştgdariya hilbijartina ket û piçî dengê xwe bidete wê opozisyonê, bawer bike Partî û Yekêtî vê çendê baş dizanin ku namînin. Û eger Partî û Yekêtî kêm denga bînin bibine opozisyonek, ew dizî û gendeliyên wan 32 sal e bi serê miletê Kurd înayn dê hemiya ji difnêt wa înne der û ev desalate dê êne mehkemekirin anku dadgehîkirin. Ew serwet û samanê ku xwîna şehîdêt me bûye, yê wan dizî û refahiyetêt xwe da û li Ewropa û Emrîka û dewletêt Erebî bi sedan milyarên dolara li ser hesêba xelkê feqîr û jar ev pare birîn û serif kirîn, hemiya dê jê wergirin û dê înin û evê te baş û baş bawer bikin. Ev desthelata Kurdistanê, min divêtin ez vê gotinê bêjim ku ev e vîdeo ye û dikevte Youtubê min de, dikevte TikTokî de û dikevte accountê min yê Facebookî û peyçê min yê Facebookî de bû tarîxê dê mînîtin. Partî û Yekêtî careka dî nabne serokê perlemanê, nabne serokê hikmetê, nabne serokê Herêma Kurdistanê. Ev ê axiftinê ji xizmetkarê xwe wergirin Kîvî Doskî li Berlînê. Evroke 28 ê heyva şeş e li sala 2023 yekemîn roja cejnê ye.